Dema xweş be bînerên hêja 2636 rojin îro 20 Adarê weke rojeke dîrokî, weke rojeke berxwedanê, weke rojeke qehremaniya gelê Kurd tê dîtin û ev roj weke cejna Newrozê tê pîrozkirin. Bi vê boneyê jî em cejna Newrozê li we bînerên hêja pîroz dikin û bultena saet heftan jî em ê îro ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me em ê ji we re pêşkêş bikin. Li Minbicê erebek bo armanca êrişê di encamê de şehîdek û 12 birîndar hene. NPG mizgîniya Newrozê eşkere kir û got 15 sîhayên dewleta dagirker hatine xistin. Li Kurdistan, Tirkiye û Sûriyeyê Newroz tê pîrozkirin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK'ê Kalkan got, Pêngava azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ya navneteweyî di qonaxa duyemîn de girseyî dibe. Belê bînerên hêja îro cejna Newrozê an ku em bijîn roja Newrozê ye lê di munasebeta rojekê bi vî awayî de jî vê carê êrişeke an ku em bijîn erebek li bajar Minbicê bo armanca êrişan teqînekî mezin pêk hat di teqînê de tê gotin şehîdek û 12 birîndar hene ji bo Agahiyên hîn berfirehtir têkildarî vê yekê jî hema yekser em ê berê xwe bidin Minbicê û li Minbicê jî nûçeganê me Yehya Elo bi me re amade ye. Yehya ger tu dengê me dibîstî dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Belê Yehya me wê dixwest îro em bi bultena xwe bi şahî û amadekariyên cejna Newrozê bi pêşkêş bikin û bultenên xwe di vê çarçoveyê de jî me amade kiribû lê di saetên êvarê de li bajarê Minbicê teqînek hat tê gotin şehîdek û 12 birîndar hene agahiyên hîn berfirehtir yên li ser bûyerê em ji te werbigirin. Belê dema te baş be Serdar. Îro di saetên esir de erebeyek hate armancgirtin bi mayînekê. Ev erebe ji sinfê em bêjin Vêrikrûz e. Di encama ev teqîna erebê de gelek birîndar hene. Ev birîndar li nexweşxaneyê Minbicê îlac dibine. Navê wan jî wiha ne. Yanî li gorî agahiyên ku ketin destê me ev birîndar rewşa wan hin ji wan giran e hin ji wan jî sivik e. Li nexweşxaneyên bajarê Minbicê tê dermankirin, nexweşxaneyên Berkel, nexweşxaneyên Furat, nexweşxaneya Hikme, nexweşxaneya Darê Şîfe, nexweşxaneya Minbic Etexesusî. Navê yekî Yûsif Şehîn e bi temenê 11 salî ye. Navê yekî jî Hemze Bekkar e bi temenê 13 salî ye. Ednan El Hesen bi temenê 50 salî, Elo El Elo bi temenê 25 salî, Mihemed Berho ew jî bi temenê 12 salî, Ebdullah El Elo bi temenê 27 salî, Emel Mistefa bi temenê 30 salî, Sumeyye Casim El Hesen bi temenê ew jî 30 salî, Enes Izzet El Mûsa Umer bi temenê 20 salî, Enes Usama Taha El Umer bi temenê 22 salî, Mihemed Sexîr El Umer bi temenê 20 salî, her wiha Mistefa El Mihemed bi temenê dîsa 30 salî. Lê belê anha hemû ev birîndaran li nexweşxaneyên Minbicê tên dermankirin. Em dibînin ku di şahiyên Newrozê de, pir çalakiyên Newrozê de em bêjin êrişeke wilo jî tê kirin li kantona Minbicê. Tevî va birîndara em bêjin zarokekî bi temenê 10 salî jiyana xwe ji dest da, navê wî jî Hesen Elo ye. Belê Serdar. Li ser heman mijarê niha piştî ku teqîna pêk hatî li nava bajarê Minbicê rewş bi çawa ye û bi taybetî di vê çarçoveyê de gelo heta niha ji aliyê hêzên asayîşê ve daxuyaniyek hatiye dayîn yan na? Ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn heta niha ti daxuyanî nehatî parvekirin Serdar lê gorî agahiyên ku me top kirî êrişeke wilo hat çêkirin. Rewş bi awayekî giştî li Minbicê li kolana ku teqîn teqîna erebeyê hat ew kirin li wê derkê rewşekî bêaramî heye hinekî rewş zehmet e. Gel di metirsiyan de derbas dibe. Gel dibêjin dibe ya di boneya 21 Adarê teqînên wilo çêdibin dibe sedem ku gel nikaribe cejna xwe pîroz bike lê li aliyekê din jî metirsî di aliyê gel pêkhateyên herêmê çêdike. Belê Serdar. Belê Yehya Elo nûçeganê me ji bajarê Minbicê têkildarî teqîna ku di saetên êvarê de pêk hat ku di encamê de şehîdek û 12 birîndar hebûn agahî bi bînerên me re parve kir. Yehya eger li ser mijarê agahiyên hîn berfirehtir derketin em ê hewl bidin di nava bultenê de careke din berê xwe bidin te û agahiyan werbigirin lê niha em spasiya te dikin û dibêjin cejna te ya Newrozê jî pîroz be. Belê bînerên hêja em vê carê qala wê yekê bikin ku beriya niha Fermandarê Giştî yê NPG Murat Karayalan gotibû ew ê di bîstê Adarê de mizgîniyekê bi raya giştî re parve bikin. Êdî mizgîniya ku ji aliyê NPG ve hatî ragihandin îro jî eşkere bû. NPG got wan Bi çalakiyên ku ji aliyê gerîlayan ve pêk hatine, wan karine 15 sîhayên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê bixin û NPG ev yek jî weke qonaxeke nû bi nav kir. Fermandariya Biryargeha Navenda Parastina Gel NPG Mizgîniya Newrozê ku beriya niha ragihandibû bi daxuyaniyekê eşkere kir. Di serî de fermandariya NPG cejna Newrozê li Rêber Apo şehîdên Tevgera Azadiyê û hemû Kurdistaniyan pîroz kir. NPG bal kişand li ser êrîşên dewleta Tirk ên bi balafirên bê mirov û bi çek û got. Rejîma faşîst a AKP-MHP'ê bi van makîneyên mirinê li Başûrê Kurdistanê û Rojava li gelek deverên cuda li hemberî xelkê me yê bêguneh bi dehan êrîş kir, bi sedan mirovên me kuştin. Lê wê êdî nikaribe encam bigire. NPG mizgînî da gelê Kurd ku gerîlayên azadiyê derfetê ku bi balafirên bê mirov û bi çek bê bandor bike dîtin û ev tişt anî ziman. Gerîlayên Azadê yên Kurdistanê li ser bingeha ruhê Newrozê nîşan da plana dagirkeriya faşîzmê ya li ser Başûrê Kurdistanê têk bir. Tevî hemû hewldanên dijminên ji bo tecrîdkirina gelê me li qada navneteweyî, gelê Kurd sîstema moşekan ya ji bo vî şerê pêwîst peyda kir, gihişt wê astê ku dewleta Tirk bixe nava hevsengiyekê. NPG da zanîn hêzê wan ji sêzdehê Sibata 2023 ve li herêma Zap, Qendîl û Garê 15 sîhayên bi cureyên cuda anîne xwarê. Fermandariya Biryargeha NPG anî ziman, hêzên gerîla di pêvajoya dîrokî de li gorî ruhê demê wezîfeyên xwe bi serkeftî bi cih bîne û wiha bi dawî kir. Îro potansiyela me ya şerkirinê ya bi derfetên taktîk û teknîkê û performansa bilind, biryardariya me ya teqezkirina serkeftinê hîn xurttir bûye. Bi her bi eşkerekirina vê mizgîniya re vê carê Gerîla TV jî dîmenê çar balefirên bê mirov yên hatine xistin bi raya giştî re parve kir. Di dîmenan de gerîlayên ku diçe li ser enqazên peyamê didin dost û dijminan û dibêjin ketin heye derketin nîne. Ne tenê leşkerên wan balefirên wan ên bê mirov jî nikarin wisa bi rehetê ji xaka Kurdistanê derbikevin ev der Kurdistan e. Dibînin ala dagirkeriyê çawa li eraziyê Kurdistanê hatiye xwarê. Ne tenê vêna em ê wan tepa de hemû vê ala dagirkeriyê car dî bînne xwarê. Ti carî em nahêlin ala Tirka, ala dagirkerî artêşa Tirk were daliqandin, tayî wisa werne xwarê. Bi vê peyamê hêzên gerîla destnîşan dike tu teknîk û amûra dagirkeriya Tirk wê li hemberî vîna wan nebe asteng û ew ê Kurdistanê ji dagirkeriyê rizgar bikin. Ev der Kurdistan e, ketin heye derketin nîne. Ne tenê eskerê wan, keşê wan jî. Ketinê hebe derketina wî nîne. Gelê Kurd û dostên wan yên hîn di bin bandora mizgîniya NPG'ê de bû, Gerîla TV jî bi weşandina dîmen û enqaza çar balafirên bê mirov yên xistî şahiya Newrozê geştir kir. Li gorî daxuyaniyê balafirên bê mirov ên li cih û dîrokên cuda de hatine xistin wiha ne. 13 Sibata 2023 an li ezmanên Garê Bayraktar TB dido. 22 Hezîrana 2023 an li ezmanên Qendîlê Aksungur. 15 Sibata 2023 an li ezmanê qada Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê Anka. Pêncê Mijdara 2023 an li ezmanên Zap, Şikefta Birîndaran Bayraktar TV dido. Piştî xistina van balafiran di dîmen de tê dîtin ku gerîla diçin ser enqaza wan. Komîteya Rêvebera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bi wesîleya Newrozê daxuyaniyek ya nivîskî da û got, Bi têkoşîna qehremaniya 51 salan ya partî, gerîla û gelê Newrozê afirandiye, têkoşîna topyekûn a bi rihê berxwedanê û serkeftinê ji me re mizgîniya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dide, girtiyên PKK û PAJK'ê jî ji bo yekîtiya neteweyî û parastina hevpar bang kirin. Komîteya Rêveber a PKK bi wesîleya Newrozê daxuyaniyek nivîskî da. Komîteya Rêveber a PKK Newroz ji gelê Kurd, jin û ciwanan, karker û kedkaran pîroz kir û ev tişt anî ziman. Rêber Apo wateya rast a Newrozê pêş xist. Bi vê re têkoşîna azadiyê dest pê kir. Bi têkoşîna qehremanî ya 51 salan partî gerîla û gelê Newrozê afirand. Têkoşîna Topyoken a bi rihê berxwedan û serkeftinê ji me re mizgîniya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dide. Komîteya Rêveber a PKK, hêzên HPK û YJA Starê ku bi hewldanên mezin şerê azadiyê pêş dixin û têdikoşin silav kir û got, Gelê ku xwedî hêza gerîla ye, teqez e dê bi kûrahî xwe bi rêxistin bikin û têkoşîna azadiyê ya bê sekin bimeşînin. Eşkere ye ku sekna gel, jin û ciwanên ku li ser vê esasê dibe fedayî û xwedî hişmendî têk naçe. Girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê jî bi wesîleya Newrozê bang li gelê Kurd kirin ku bi ruhê yekîtiya neteweyî û parastina hevpar têbikoşe û serkeftinê misoger bike. Di destpêka daxuyaniya girtiyên pkk û PAJK'ê de Newroza Rêber Apo hate pîrozkirin û wiha hate gotin, Em Newroza îsal bi berxwedaneke mezin pêşwazî dikin ku di dîroka mirovahiyê de xwedî cihekî mezin û wateyeke mezin e. Newroz, biryardariya azadî û serhildanê ya mezin a li dijî koletî, zilm û serînetewandinê ye. Di jiyana kolekirî û xiyanetê de nîşaneya îradeya azad e. Di dewama daxuyaniyê de bang li gelê Kurd hate kirin ku li hemberî PDK'ê ya ku li Herêmên Parastinê yên Medyayê rê dide artêşa faşîst helwesteke tund nîşan bide û wiha hate gotin, Ji bo parastina yekîtiya neteweyî û global, ji bo avakirina Kurdistana azad û paqijkirina xaka Kurdistanê ji bo salên qirêj ên mîtîngeran em bang li hêzên pêşmergeyan dikin ku bi rihê parastina hevpar li gel gerîlayên leheng di heman eniyê de têbikoşin û serkeftinê misoger bikin. Belê her li herêma Kantona Cizrê jî pîrozbahiyên Newrozê di roja bîstan de jî pêk hatin. Jixwe di van kêliyan de em dikarin bêjin li ser asta herêmê jî êdî hem agirê Newrozê tê pêxistin û hem jî coş û atmosfera Newrozê heye. Lê em destpêkê ji herêma Cizrê dest pê bikin. Li herêma Cizîrê di nava rojê de jî li gelek cihan çalakiyên cor be cor pêk hatin û di van çalakiyan de Newroz hate pîrozkirin û peyama sereke jî ew bû ku ew ê Newroza 2024 an bibe Newroza ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê li bajarê Hesekê Newroz pîroz kir. Beşdaran Eşkere kirin ku Newroz tirs û zilma li dijî gelên bindest şikandin. Piştre stran hatin gotin û dîlan hatin gerandin. Li navçeya Zirganê jî tevî rewşa zehmet Şênî li hev kom bûn û Newroz pîroz kirin. Li vir hate gotin, Cejna Newrozê me ji zilm û bindestiyê rêzgar kir. Hemî hazir em wan pîroz dikin. Doh êvarê jî Meclisa Civaka Ermenî agir pê xistin û Newroza gelê Kurd pîroz kirin. Her wiha li Tirbespiyê jî Meclisa Malbatên Şehîdan şahiyek ji dayikên aştiyê re li dar xist. Li ser navê meclisê Xerma Elî axivî û got, Em Newrozê li Rêberê xwe, şehîdên azadiyê û li tevahiya gelê xwe pîroz dikin. Piştre dayikan agir pêxistin û dîlan gerandin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Fermandariya Giştî ya YPJ'ê bi peyam û daxuyaniyên cuda cejna Newrozê pîroz kirin. Fermandariyê Qesedê got ji bo parastina destkeftiyên bi xwîna şehîdan hatine bidestxistin divê ji her demê bêtir tevlî nava hêzên parastinê bibin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo şahiya Newroz ya Ronahî TV amade kirî peyamek şand. Fermandariyê destpêkê Newrozê li Rêber Apo, malbatên şehîdan, welatparêz û li hemû dostan pîroz kir. Qesedê got. Newroz di wate û cewherê xwe de îsrara têkoşîn û bidestxistina serkeftinê ye. Ew agir heta roja îro bi têkoşîna gelê me û şervanên me ve hîn geştir bûye û venemiriye. Berdêla giran a ji xwînê ku şehîdên me pêşkêş kirine nîşaneya herî rast a heqîqeta Newrozê ye. Qesedê bal kişand li ser êrîşên dagirkeriya li herêmê û wiha got. Me bi hev re bi derfetên herî piçûk îro ewqas destkeftî bi dest xistin û em bi israr in van destkeftiyan mezintir bikin û welatê xwe bikin cihê pêşketina nirxên mirovahî û azadiyê. Ji lewra ji her demê bêhtir pêwîstiya me bi nûjenkirina ruhê Newrozê heye. Fermandariya Giştî ya Qesedê bang li hemû welatiyan kir ku ji her demê bêtir li destkeftiyên xwe xwedî derkevin û tevlîbûna xwe ya nava hêzên parastinê xurttir bikin. Berfirehiya peyamê îşev wê di bernameya Şahiya Ronahî TV ya li bajarê Qamişlo tê lidarxistin de were weşandin. Fermandariya Giştî ya YPJ'ê 2636 emîn sersala nû ya medyayî û Newroza gelên Arê bi daxuyaniyekê pîroz kir. YPJ'ê ev roj di serî de li Rêber Apo pîroz kir û ji bo tijîkirina qadên Newrozê ev bang kir. Em ji hemû gelên xwe jinên serhildêr û gelên cîhanî yên azadîxwaz daxwaz dikin ku qadên Newrozê weke kevneşopiya wê ya dîrokî bikin qadên berxwedan û têkoşînê. Her qadê bikin qada Newrozê. Her rojê jî bi ruhê serhildêr yê Newrozê li dijî dagirkerî û mêtîngeran têkoşîna xwe bilind bikin. Em bi herêma Firat, Tebqa û Reqeyê dewam bikin. Îro li navça Şêran ya bajarê Kobanê vê carê agirê Newrozê hate pêxistin, peyam hatin dayîn û her wiha li kantona Tebqayê jî agirê Newrozê bi coş hate pêxistin û şahiyek hate gerandin. Li Reqeyê jî ji bo şahiya girsê ya ku sibe wê were lidarxistin amadekarî têne kirin. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi boneya Cejna Newrozê çalakî têne lidarxistin. Pêkhateyên herêmê rojane dadikevin qadan û agirê azadiyê gur dikin. Xelkên navçeya Şêranê ya Kantona Firatê Newroz bi şahiyekê pîroz kirin. Endama Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Firatê Bedîa Miho axivî û Newroz li Rêber Apo, malbatên şehîdan û gerîlayên azadiyê pîroz kir. Li bajarê Tebqayê bi beşdarbûna bi hezaran kesî pîrozbahiya Newrozê dest pê kir. Meşaleya Newrozê ji aliyê Dayikên Aşîtiyê ve hat pêxistin û çalakiyên hunerî û çandî li dar ketin. Ji bo şahiya navendî ya Reqayê jî Stadyûma Beledî hate xemlandin. Wêneyên Rêber Apo, alên Qesedê û hêzên ewlekariyê hatin daliqandin. Belê bînerên hêja me got îro roja bîstê Adarê ye û di vê rojê de jî li nava Kurdistanê û li Mezopotamyayê êdî agirê cejna Newrozê tê pêxistin û ev pîrozbahiyên pêketina agir jî bi rengên cor be cor têne lidarxistin. Vê carê xelkê Hesekê careke din li ser goristanên şehîdan kom bûne û cejna Newrozê destpêkê li cangorên azadiyê pîroz dikin. Ji bo vê yekê jî nûçeganê me Mihemed Badilî li goristanê ye. Em hema berê xwe bidin nûçeganê me Badilê û bêjin Mihemed Newroza xelkê Hesekê ku niha li goristanê şehîdan pîroz dike bi çi awayî birêve diçe û em gotinê hema ji te re bihêlin. Belê Serdar di serî de cejna we cejna hemû gelê cîhanê û taybet gelê Kurd pîroz be. Ji xwe cejna Newrozê ye serdana şehîdan tê kirin. Serdar te di gotinên destpê te got ji xwe niha ev goristana şehîd Dijwar e ya bajarê Hesekê ye. Xelkekî mezin niha li vir piştî got fitara xwe vekirinê. Li vê dera dê mûm bêne vêxistin ser gorê şehîdan bê vêxistin. Ev jî rêz wek rê û rismekî ku ji cejna Newrozê ye ku berî her kesî serdana gorên zarokê xwe dikin. Bêguman goristanên me ye li seranserî û bakurlatê Sûriyê ye ev jî. Ez dixwazim vê dera nerînên dayikên şehîdan bigirim. Ez cejna we pîroz bi serî de. عربية بشتغل. كل عام وانت بخير. وانت بخير يا رب. شو هو رسالتك بالعيد نوروز؟ شو شعوري ب رسالة رسالتك. رسالة رسالة اني اول شغلة بقول الله يخلي لنا. القائد ابو والله يفك اسره بجاه الحبيب محمد ويرحم امواتنا اجمعين و يعني ما بعرف لساني عاجز عن الحكي ما بعرف شو بدي احكي بس بقول اني الله يرحم شهدائنا ويفك اسر ابو ويخلينا اولادنا ويخلينا الشعب كلياته واللي عم يحاربوا وعم يعني يعني اول ناس جوزي هو شهيد واطفال صغار يعني ترك لي اياهم وخلى لي اياهم بس كلياته بهون كرمال هالشعب هذا كلياته مشان نحن نعيش بسلام وبامان. شكرا Tu çawa ye? Sağ ol, spas. Cejna we pîroz be. A te jî pîroz be. Peyama te çi ye? Îro em li cihekî pîroz in, cihekî ku bedena xwe ji bo vê roja hanê ku em li vir jiyan bikin bi aramî, îro em li vir in. Em Newroza wan jî pîroz dikin berî her kesî. Peyama te çi ye? Ez cejna Newrozê li Serok Apo pîroz dikim û li hemû gerîlayê serê çiya û di çepelê şer de û li van şehîdê ku îro em hatine berî her kesî em serdana wan bikin û em cejna Newrozê li wan pîroz bikin. Kî te li vir e? Ma şehîd kişê me ne. Ev gundê me ye zaten û vê dekê goristana şehîda ye. Yanî şehîd em giş xwediyê şehîdan e. Ne ne bê yan layê min bi ya birê min bi ya bes birayê min jî şehîd. Ê me hemiyan e. Ê me hemiyan e. Ji ber di ber vî welatî de ver wî miletê de şehîd ketine. Ji ber wilo em hatin îro serdana wan û em cejna wan pîroz dikin û hemî dayîka cejna Newrozê li wan pîroz dikin û em serkeftin. Ya te jî pîroz be. Spas. Em peyama te bigirin. Peyama te çi ye îro rojeke ku em bi saya van şehîdan em li vir in. Îro rojeke dîrokî ye. Roja cejna Newrozê ye. Roja ku zilm li ser gelê vê herêmê ku kawa raştiyê. Peyama te di vê rojê çi ye? Ev roja îro roja miletê Kurd giçî ye. Roja Kurda ye, roja şehîda ye, roja gerîlê di çiyan e. Roja hemî însanê Kurd îro di vê dinyayê daîş. Ev roja roja me giştika ye. Em giştik bi fêdîkarên ji vê rojê re, şehîdê xwe re. Va şehîdê me ji di Eyda Nîrozê de em li cem wan in û em hêvîdar in û em vê roja vê roja xwe ne Eyda Nîrozê em spasî gelkî jê dikin û em dişînin ji şervanê me nî gerîla re ê li serê çiya û em dişînin Serok Apo re ev 24 salî di zindana Tirkiya faşî de ye. Em dixwazin rok ji roja jî Em serok bibînin di nav xwe de û di nav miletê xwe de û nav diayda xwe de bizat. Gelek spas ji bo we cejna we pîroz. Belê Serdar ji xwe ev jî heval û hogirên dayikên şehîdan e ku di serî de di saetên piştî fitarê de serdana gorên zarokên xwe dikin yên ku bedena xwe ji bo parastina vê axê ji bo parastina me dane bêguman Cejna wan jî pîroz dikin berî her kesî. Ji xwe ev goristana şehîd Dijwar li bajarê Hesekê ye ku min da diyar kirin. Dayikên şehîdan e, hevalên hogirên şehîdan e ku serdana gorên şehîdan dikin. Dê bi awayekî girsî ji vir heta nîv saetê dê mûma li ser gorên şehîdan vêxin. Di serî de jî cejna we dîsa pîroz be. Belê. Belê Mihemed em ji hem cejna te û hem jî dayik û malbatên şehîdan jî pîroz dikin û dibêjin ji bo Dayîna helwestên wan jî em spasiya te dikin. Mihemed ji xwe di nava saetên pêş de ji weke te anî ziman. Li wir wê hîna agirê Newrozê were pêxistin û wê em bêjin ev roj careke din jî li şehîdan were pîrozkirin. Ji bo vê em gelek spasiya te dikin. Berê bînerên hêja em vê carê hema ciwan em ji vir dewam bikin. Em behsa Bakurê Kurdistanê bikin ji ber ku Li Bakurê Kurdistanê ev demeke dirêj e amadekariyên cejna Newrozê tên kirin û li bajar navçe û bajarokan Şahiyên Cejna Newrozê hema bije ji çardehê Adarê heta niha pêk tên. Her di vê çarçoveyê de îro li 16 navendên din Cejna Newrozê bi awayeke girseyî hate pîrozkirin. Ne tenê li Bakurê Kurdistanê li gelek bajarên Tirkiyeyê jî Kurdistaniyan Cejna Newrozê pîroz kirin. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê îro li 15 navendên din bi dirûşma Rabe dema azadî û serkeftinê ye agirê Newrozê hate pêxistin. Bi sedhezaran Kurdistanî di saetên sibehê de bi kelecanekî mezin herikîn qadan û cejna berxwedanê pîroz kirin. Yek ji devera ku Newroz lê hat pîrozkirin navçeya Cizîrê bû. Di şahiya Newrozê de banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hate kirin. Berdevka dem Partiyê Ayşegul Dogan di pîrozbahiyê de bal kişand ser hilbijartina şaredariyê û got, Em ê di sûyekê Adarê de mizgîniya mezin bidin. Li navçeya Erdîşa Wanê jî ji bo pîrozbahiya Newrozê bi hezaran kes hatin ba hev. Di wê şahiyê de jî tecrîda li dijî Rêber Apo hate şermezarkirin, banga azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hate kirin. Parlamentera dem Partî ya Wanê Gulcan Kaçmazsay Yîğit li wê derê bal kişand ser çalakiya greva birçûbûnê û çalakiyên Nobeta Edaletê û banga bilindkirina têkoşînê kir. Bi dehhezaran kes tevlî pîrozbahiya Newroza Qoser a Mêrdînê bûn. Ciwanan cil û bergên li xwe kiribûn ji xwe kirin û di nava agirê Newrozê de şewitandin. Deverek din ku Newroz lê hat pîrozkirin navçeya Wêranşar a Rihayê bû. Li vir jî bi dehhezaran kes tevlî pîrozbahiyê bûn. Bîranînên wan rêya me ronî dike. Di şahiyê de peyamên bilindkirina têkoşînê hate dayîn. Bi heman awayî li gel bajarên Tirkiyê yên weke Konya, Aydin, Manîsa û Çanakkaleyê jî Newroz bi coş hate pîrozkirin. Belê bi Rojhilatê Kurdistanê vê carê em dewam bikin ji ber ku li Kurdistanê yek ji beşên ango beşên Kurdistanê ku herî zêde ev cejn lê tê pîrozkirin Rojhilatê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê jî piştî serhildana jin jiyan azadî Newroz êdî bi coşekê hîn xurttir tê pîrozkirin. Li gelek gund û bajaran gel bi pêşengiya jinan daketin qadan û agirê Newrozê pêxistin. Di nava çar beşên Kurdistanê de yek ji devera ku Newroz bi coş lê tê pîrozkirin Rojhilatê Kurdistanê ye. Piştî serhildana Jin Jiyan Azadî carekî din gel bi pêşengtiya jinan daketin qadan û agirê Newrozê bi kelecan pêxistin. Li gelek bajaran agirê Newrozê ji aliyê jinan ve hate pêxistin û dirûşmeya Jin Jiyan Azadî hate berzkirin. Piştî agirê Newrozê govend hatin girandin. Belê Kurdistanê û dostên xwe yên li Ewropayê jî Newroz bi coş pîroz kirin di pîrozbahiyan de berxwedana gerîla hate silavkirin. Gelê Kurd û dostên xwe li Ewropayê jî bi coş Newrozê pîroz dikin. Kurdistaniyên li bajarê Liverpool yê Îngilîstanê bi dirûşmeya Azadiya Rêber Apo azadiya me ye Newroz pîroz kirin. Newroza gelê Kurd hate pîrozkirin. Rabûn ser çiyan jînda Kurdistan. Deverekî din a cihê pîrozbahiya Newrozê jî paytexta Fînlandayê Helsînkê bû. Di pîrozbahiyê de bi riya stranan hevkariya PDK'ê ya bi dewleta Tirk re hat şermezarkirin. Li paytexta Awusturyayê Viennayê jî resepsiyona Newrozê ya îsal bi coşekî mezintir pêk hat. Belê bînerên hêja weke we jî di piraniya Newrozan de yek daxwaza sereke azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bû ji xwe ev îro 40 roj in li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo îmze tên komkirin di çarçoveya xebatên komkirina îmzeyan de heta niha hema nêzî 3 milyon îmze hatine komkirin li Reqqayê ev xebat rastî eleqeyekê mezin tê. Li kantona Reqayê komîteyên komkirina îmzeyan di deverên cuda yên kantonê komkirina îmzeyan didomînin. Endamê Komîteya Komkirina Îmzeyan Elî El Xelef têkildarî xebatên komkirina îmzeyan a li Reqayê got, Kampanya komkirina îmzeyan bi eleqeyeke xurt a şêniyan dewam dike. Komkirina îmzeyan wê heta Nîsanê dewam bike. Çavrê ye ku pêngava komkirina îmzeyan a li van kantonan di dawiya meha Adarê de bi dawî bibe. Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan ya Sûriyeyê 15 Adarê ragihandibû ku du milyon û 867 709 îmze hatine komkirin. Armanca sereke ya însiyatîfê di çarçoveya pêngavê de komkirina sê milyon îmzeyan e. Piştre jî wê îmze ji bo Konseya Yekîtiya Ewropayê bêne şandin. Belê her endamê Komîteya Rêvebera Partiya Karkerên Kurdistan PKK Duran Kalkan jî diyar kir ku Newroza herî mezin û şênber a hemû deman di sala 2024 an de pêk tê û got, Kî çi dike bila bike, çi qasî êrêş dike bila bike wê ti kes êdî nikaribe vê îradeya azadiya gelê Kurd bide sekinandin. Süreçte doktorların girişimi oldu. Endamê Komîteya Rêvebir a PKK Duran Kalkan beşdarî bernameya taybet a Televîzyona Medya Haberê bû û mijarên di rojevê de nirxand. Duran Kalkan di destpêkê de têkoşîna Rêber Apo bi rêzdarî silav kir û got, Li Îmraliyê îşkence tejî dewam dike yanî rewşekî nû nîne sê sal tijî kir ti agahî jê nîne. Nîşaneyekê ku vê rewşê biguherîne jî nîne. Têkoşîn heye vayê di dema dawî de hewldanê doktoran çêbû. Bêguman dereng ketibe jî girîng bû. Têkoşîna hiqûqî bi rêbazên cuda yên têkoşînê divê bê bikaranîn. Kalkan bal kêşa ser pêngava ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî û got. Bi rastî jî pêngava me ya azadî ya navneteweyî di qonaxa duyemîn de girseyî dibe. Diyar e ku wê bigihêje asteke welê ku ji çalakiyên girseyî yên heta niha hatine lidarxistin hîn mezintir bibe. Duran Kalkan têkildarî pîrozbahiyên Newrozê jî destpêkê Newroz li Rêber Apo, gelê Kurd û hemû gelan pîroz kir û got. Me Newroza îsal bi pêngava azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêşwazî kir. Li Bakurê Kurdistanê, beşek ji Başûr û Rojavayê Kurdistanê, li derveyî welat, li qadên cuda yên Ewropayê hîn destpêkê bi milyonan mirov daketin qadan. Xuya ye ku ber bi roja Newrozê wê bi dehan milyon mirov dakevin qadan. Kalkan anî ziman ku ev Newroz bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo re dibe yek û got. Êdî dikare ev yek bê gotin, Kes nikare vê rabûnê bisekinîne, kes nikare pêşî li vê meşê bigire. Gelê Kurd û bindestan tevî dostan biryar dane ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo mîsoger bikin. Vê yekê li qadên Newrozê nîşan didin û wê teqez bi ser bikevin. Endamê Komîteya Rêvebir a pkk Duran Kalkan carek din Newroz li her kesî pîroz kir û di dawî de bangeke bi vî rengî kir. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ev çalakiyên Newrozê divê di asta herî bilind de bêne lidarxistin. Bi taybetî bang li gelê Bakur dikim ku li Amedê bibin yek, bang li gelê me yê Ewropayê dikim ku Newroza li Almanyayê bikin Newroza herî mezin. Bang li gelê me yê li Rojava û Başûr dikim ku jin, zarok, îxtiyar, ciwan, mêr û her kes qadên Newrozê dagirin, helwest û îradeya xwe nîşan bidin. Belê bînerên hêja li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî me got di van kêliyan de agirê Newrozê tê pêxistin ji ber ku cejna Remezanê îsal rastî bîstê Adarê hat vê carê jî êdî pîrozbahiyên Newrozê ji bo hina saetên direngtir hate paşxistin lê niha em yekser berê xwe bidin Qamişlo û li Qamişlo jî nûçegana me Ciwana Cuma bi me re amade ye. Ciwana Newroza te pîroz be niha Li bajarê Qamişlo baranek xweş jî dibare. Gelo tişta ku tu ji Qamişlo coş û atmosfera Newroza li bajarê Qamişlo ku tu ji me re ragihîn û plansaziya sibeya Newrozê tu bi bînerên me re parve bikî. Belê Serdar Newroza 2024 li te û hemû karmendê Ronahî TV û hemû temaşevanan pîroz dikim. Ji xwe tu dibîne dinya baran e û baranekî gelekî Dijwar bariya lê niha piçekî sivik bû. Lê her çendî ku baran e jî lê belê li ber coş û heyecana xelkên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybetî jî gelên Kurd ê ku li bajarê Qamişloyê dimînin li ber coş û heyecana wan helbet nabe asteng ku vê şahiya xwe li dar nexin, agirê xwe vênexin. Berovajî wê agirê xwe yê Newroza 2024 an vêxistin û li derdora wê di bin baranê de dîlana xwe digirin weke ku niha te dibîne ger hevala min piçekî were li vê derê bimire em hinek peyamên Newroza 2024 an bigirin. Peyama we Newroza 2024 an de çi ye birêz? Dixwazin çi rîsalê bidin? Dixwazim Newroza gelê Kurda gişa pîroz bikim inşallah her sal kêf û Xweşî be inşallah her sal bi selam û xweş be. Gelek spas, gelek spas. Peyama we çi ye vê Newrozê de? Hûn di vê Newrozê de çi dibêjin? Destpêka sala Kurdî ye. Hemû gelê Kurd pîroz dikin û şahiyê dikin vê rojê. Gelek spas, gelek spas. Em werin vî milî jî. Birêz, cejna we pîroz be, hûn dixwazin çi peyamê bidin vê Newrozê? Newroz li Kurdan giştî pîroz be û sala pîroz be. Hêviyên we çi ne? Hêviyê me Kurdistanek azad. Peyama we çi ye birêz? Newroz herdem zindî ye. Çawa be, çi rewş be, Newroz divê hebe. Ber em bi Newrozê hene. Silav û rêz. Vê baranê de hûn vê coşê dikin. Lazim em wilo bikin. Çawa be divê em wilo bikin yanî. Newroz kêf e. Gelek spas, gelek spas. Belê Serdar tu dibîne bi vê coşê xelkên bajarê Qamişlo taybetî Newroza xwe pîroz dikin ku bi taybetî jî agirên xwe li vê derê dadane. Ne tenê ev tax ji xwe ez niha li taxa Siyahî me ya bajarê Qamişlo lê belê li hemû taxên bajarê Qamişlo kolanên wê tax bi tax xelkê agirê xwe hazir kiriye û agirê xwe êdî vê dixin bi taybetî jî saet heşt û ji wan de wê çalakiyên girseyî li vê derê li bajarê Qamişlo wê werin destpêkirin. Bi taybetî gelek kes jî wê bi erebeyên xwe li nava bajar Tev bigerin û hin jî li nava taxan agirên xwe hazir kirine wê agirên xwe vêxin di nava taxên xwe de li ber deriyên xwe agirên xwe vêdixin û dîlanên xwe li ber dikin. Rastî jî coş û heyecana îsal ji ya salên din gelekî cudatir e. Her çendî ku rewşa hewayî gelekî xirab e jî lê belê coş û heyecana xelkên li deverê nayê rawestandin. Ji xwe sibe jî 21 Adarê roja Newrozê bi taybetî wê li her Wê li hemî qadan bi taybetî li hemû bajaran weke ku. Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê jî ragihand ku wê li heft bajarên Kantona Cizîrê wê çalakiyên girseyî werin lidarxistin, bi taybetî jî a bajarê Qamişlo wê li Hîmoyê were lidarxistin û a Tirbespiyê jî wê li Dirêcikê were lidarxistin. Belê, belê ji wan ji xwe pirsa min ji her têkildarî wê yekê plansaziya sibe bo te agahiyên têkildarî wê yekê jî bi bînerên me re parve kir û bi taybet ji bo yên kantona Cizîrê pîrozbahiyên navendiyên ku pêk werin. Em careke din jî cejna te û cejna kesên ku di şahiyê de û cejna tevayiya gelê Kurd jî pîroz dikin, dibêjin ji bo we jî xebat xweş. Belê bînerên hêja her em li vir dewam bikin ji ber ku niha em ji Qamişlo vê carê berê xwe bidin Helebê û li Helebê jî vê carê hevalê me Ciwan nûçegihanê me Ciwan Mustafa bi me re amade ye. Ciwan cejna te pîroz be, şeva te xweş be. Belê ez bawerim di peywendiyê de pirsgirêk hene lê me dixwest em ji bajarê Helebê jî şahê û coş û atmosfera ku bi taybet li bajarê Helebê ya ku Kurdistaniyan niha digerînin bi webînerên hêja re parve bikin lê ji ber derfet şert û mercên li nava Helebê û bi taybet li taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê diyar e diyar e ku di peywendiyê de pirsgirêk hene avalî me dibêjin careke din peywendî çêbûye ciwan cejna te pîroz be tu dengê me dibihîsî? Belê ez bawerim ku peywendiya me de pirsgirêk heye lê careke din cema hem cejna nûçeganê xwe hem jî cejna gelê Kurd û gelên li Helebê pîroz bikin û bi vê awayî jî êdî êdî em ber bi dawî ve biçin ji ber ku dema ji bo me hatiye veqetandin ji ya bultena saet heftan hema bije li vir bi dawî dibe em dibêjin heta nûçeyên me yên dawiya rojê saet di 23 de Werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de, cejna we careke din pîroz be, her şad û bextewar bin.